xaniyê ez derketim beş Dilê min hêsir dibarand keser ji baxçeyê ez bi dûr ketim çavên min rijandin bi xemgînî wê jî girî hêsir barandin min jî girî dil şewitandin bi rondikên çavan en lehev nêrîn min got şîrîna min aram be dilê xwe neşîne neşewitîne min got canê min sebir bike Nexeyîde nehêle dil bişewite Ev çarenûsa me ye tiştekîne ku herpare bawerî dike ev xwestbina Xwedê ye Meyfiroş aliyêdin tu de ji qedeha min berde Meyfiroş ez ne evîndarê bixwarinê me ez dîm bûm ji wê rojê ve ez ne serxweşê badê me serxweş bûm ji wê gavê ve min got dilber wê bersir neda ez nizanim çima wisa kirbim min gulê kek di destê min de bû min da wê avê danî Meyfiroş tijî kasê min Meyfiroş ez ne serxweşê şerabê me serxweş bûm ji wê rojê ve ez ne mestê vexwarinê me mest bûm ji wê evînê ve şevê min bêxew dimînim ji wê rojê ve rojê min bêreng derbas dibin ji wê demê ve Dilê min li deriyê wê dimîne her û her ruhê min peysiya wê digere tim û tim